Bo Xwedê tu li xwe neke kirasê xwe yî sor. Gelek cara mirov kulturê welatê xwe, qedr û qîmetê welatê xwe nizanît. Heta tu neçî tamkeya xerîbiyê û welatê di xelkî bibînî dê ji nîzanî ka welatê mirovî çend û çendî şirîn e. Kira zerdê, kira zerdê. Belî em cil û berga ciwanî ye. Teb'an cirkê kurdî bi bê Ew zerd û ekseswarate ciwan niye. Û em kurd bi xwe ji wan kesayî ne gelek bi kulturê xwe be, bi mêjûya xwe be, bi axa xwe be gelek têne girêdan. Ewropa hejand, Almanya hejand, Bruksel hejand. Hên zanin ev rike cilûbergê me kurda belav bûye li cîhanê xelek bi kar tînin. Min bi Holandayê çêkirîn, min bi Swîdê çêkirîn. Vî wextî misafir gele tên vî wextê salê. Berê mirov ji welatê xwe dîr dikevît belkî hinde cara dilê mirovî tijî dibîtin û mirov pit pitê diketin û gazinda diketin. Belê bawer bike sê heyva tu ji welatê xwe dîr bî salekê jê dîr bî tu dê hest pê kê tiştekê ştekê me heker xwe çend dinya li ber dilê te ya şirîn bîtin. Beramberim rame bûra giray dergim wek tenûra. Beramberim rame bûra giray dergim wek. Bila ev rike programê me li destpêkê li behsa cilûbergên me yê kurdan bikeyn, behsa hindek tiştên me kurdan bikeyn. Hên zanin ev rike cilûbergê me kurda belav bûye li cîhanê xelek bi kar tînin, ne ille kurd bi xwe. Ez qurban nîveka welatê Elmanya di nava vî bajêrî de em diyerîn bi şerwalê kurdî ye dibêjin vî şerwal û ev rike Allahê Kurdistanê jî Min kiriye ser milê xwe, min got çi lê tê bila welê bit ez qurban. Xêzanekê li bajêrekî Elmanya de dikanek ango pîşangeheka cil û bergê kurdî taybet yê filiklor dirust kiriye. Li vêrê pîşangehek wekî pîşangehên hemî cil û berga yê kurdî hey û kulturê kurdan. Pîşangeha wê de Alay Kurdistanê diyar kiriye, cilûbergê kurdî gelek ciwan diyar kiriye. Li demekî de heke te cilûbergê kurdî viya ba bo nimûne lazim e te bi xwe ji Kurdistanê îna ban û lazim e tu du heyva li îviyê bay heta ekî bo te îna ban xêra xwe. Nûke cilûbergê kurdî li vê tê te firotin. Gelek bajêran hene bes wekî vê pêşangehê belkî min nedîtine. Silav û rêz, çawan in baş in? Xwe perî em cilûberga ciwanî ye. Ha? Divê tiştekî mirov puafa bît jî. Dest xweş bo hewe karekî ciwan hîn dikin. Ev hizra carê çawa peyda bû? Belê teban ew îşî xwe me yanî hezî xoş me î mindalî ê lêre ji temeşam kir bi rastî zor zor kem e yanî birên aha dukanî cirkî kurdî û ew ji te zor zor kem e. Hene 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 li xêr bajêr cihekê dî li xêr welat. Li Belcîka dê li Holanda dê li Ferensa dê li Danîmark li Swîd li hemû welat. Yanî li wê nîne li ber ewe dên. Nîne û kem in û yanî bi rastî Bi pêwîstî dizanim her şarek dukanekî ewhay hebî. Yanî zor zor zerûr e bi rastî. Yanî Wuppertal e. Meselen Wuppertal e belê. Û nizîkî Koln a, Düsseldorf a, yanî Dortmund a. Meselen wekî sentrûmek ye. Hemû şarekan nizîk in zor lê we. Û êrij seta notî kurd e teban. Ev çi cilûberga dayê şaraza me bo nimûne ez cilê kiça yê badînî û soranî û kirmancî jî dibînim. Yanî Hîn çend modela li vê lê çêdikin nûke bo nimûne mişterî te xir soranî nabin an xir badînî nabin. Na teban kurd hemûy kurd e her çar parçê Kurdistan û her parçekî Kurdistanîş new'a stayîlekî xoy heye yanî îme soranî new'ake meselen badînî weselen yanî her parçek û eweke bes weman kirdiya hemû çar parçekan yanî lêman razî bî û bediliyan bî hemû modîlekanman heye. Ev xwe ev xwe hîn dirîngeh in. Hên ew dirîngeh yan bes hîn hîn tim difiroşin wan dene bi kirê. Na na dirîngê teban. Ez bi xwe de dirim. Şer wala kî çi kiriye? Na na êk piyawan çê nake rastî. Ê piyawan me xeyat heye li Akrê. Xeyatê me taybet e bo me çê dike ê piyawan. Lê destê te ye. Wellahî em min rastî hemûy na famîlyekeşim harîkarîm deka. Ewanîş de dirûn û emîş de dirûn. Bes her bêrê. Na hendek lêre de dirûn hendek li Kurdistan. Gelek gelek baş e. Û sar çawa ne giran in erzan in ew şiya muhîm e. Ew ya muhîm e. Yanî yanî gelek gelek ciyawaz nîye li geliya Kurdistanê. Ekîd vêrê lazim e biçe girantir bîtin çunke li welatekî wisa însanin kiriya kiriya vê bi pîşangahanî neya neya biçîk e yanî. Pîşangahî geleka mezin e, kiriya wê nûke gelek e. Lêre se'er minasib e bi rastî. Heta teqrîben li 50 îro heye heta 200 îro, 230 îro. Yanî ziyatır nîye. Yanî mihawele min kirdiye dayim ştekî se'rekî guncaw bî. Çunke bi rastî ew îşê îşî min meselen ne meselen bes pare ye. Yanî îşeke ewe ye cilkî kurdî bilaw keynewe û keltûrî kurdî bilaw keynewe be ser Ewropa. Cilûbergê kurdî yê çi parça difiroşin? Çunke cilûbergê kurdî her parçeyek bi şêweyekî bi dirînekê tête çêkirin. Ewe kiras û kewê ye, me delên kiras û kewê. Kiras û? Kiras û kewê. Kiras û kewê. Em dibêjin kiras û kurtek. Kiras û kurtek. Em e Soranî ne, em xelkê Hewlêrê me. Hewlêrî dêre kiras û kewê. Kiras û kewê gelek ciwan e. Xelkê Hewlêrê gelek ciwan taxivin hîn zanin. Ez gelek heş axivina wan dikim. Bes ev ev nûke kurtek e def min. Ka kurtek? Ev e kurtek e ne? Ew kurtek e. Kewê kîşke kewê? Ew e kewê. Ew e kewê. Aa, ev bizne kurtekî kewê. Gelek baş e. Kewê li def me nave li Badînan. Navê jinkê pîre pîrejin hene emir. Navê kewê min got xaleta kewê meta kewê. Gelek baş e. Ewe bela birên êsta soranî me ew ha naka ew ewey bilên ewe feqiyane û ştekey bekewê key wê ye êsta ew stayîlî êsta ye rastî ew stayîl modîla nûke ye. Normal modîlî berê ne ewha bû bes ewe modîlî nûke ye çunke bi rastî yanî Cilkî kurdî ye, keltûrî kurdî ye, belam li heman kat tozek modîl û gorankarî jî têda kiriye li ber çi? Li ber çarparçeyê Kurdistan yanî kurdî rojava new'eke meselen rojhelatê new'eke her yek ha stayîlî xwe li ber we ewaneşman tê kiriye bes. Gelek baş e, em şino wisa biçin. Min digote Perîxanê Perîxan ji bilî me Kurda hindekê dî hene bo nimûne cilûbergê kurdî li ber xwe dikin. Yanî ji bilî me Kurda. Yani wekî wekî çi? Wekî kê? Almana êsta vîdeoyek man heye navî Thomas e. Cilkê kurdî li xwe kird û kirî û bir. Turk e, ereb e, alman e, yonanî ye, enwah dêtin rastî. Ew îş dêt yanî ewan îş minasebeyan bî yan zorbey almanekan dê bêre da derwa لە وڵاتی دکە دێت هەر دەرێ دەتانم بەس بێم تەمەشاکەم دەڵێ ئەوە چ قەومەکە ئی چییە یانی زۆر پێیان شتەکی زۆر زۆر جوانە. و li cîhanê hemiyan bigerîn em Kurd ji wan kesayî ne xelk heşmet dikin. Awayekî Kurdistanê gelekî ciwan û mezin eve hatibû çêkirin bo Parîsê ku gelekî mezin e maşallah. Çar metre. Çar metre Perîxan eve te bi xwe çêkiriye. Alayekî gelekî ciwan e. Me ewe wekî wekî ser bekar hîna wekî çi pê derin şalekî ser. Erê. Me birde Parîs lewê me vîdeo şt de. Gelek ciwan e. Dest xweş bo we. Maşallah maşallah maşallah. Xelk gele gele hez kin têkeliya me bikin, kulturê me baştir binyasin, heşmêjûa me dikin, gelek car hatine vara welatê me dîtiye. Dema xelk we dibînin çi dibêjin we? Walla gelek memnûn in yanî tiştekî li Ewropa be yanî cilkê kurdî belav dikin û yanî alîkar e gelek yanî tiştekî xweş e yanî wilo mero cilkê kurdî floklorê kurdî belav bikê li bajarekî yanî ne bajarê me ye ne welatê me ye gelek xweş e rastî. Gelek baş e. Tu bi xwe karê karê modela dikî? Modela. Bes modelên cilkê kurdî yan hemî modela? Yan gelek tên meselen ê make up tên meselen îlanekî tiştek xas bê. Wela cilkê kurdî teban bê îkseswar ne xweş dike yanî ew mus îkseswarekî xweş bê yanî ew wekî dukorekî wekî xweştir didiyê de. Teban cilkê kurdî bi bê ew zerd û îkseswarate ciwan niye ewe debî pê legerî bîtin. Wanî lê re xelkî lê re heziyan li zêr hewe ku ew ê Kurdistan zor hez dikin zêr li ber bî zêrî zêr hema yan jî bes bo nimûne îlle minasebekê salê yek car belku ew şitane bekar bînî. Teban bes minaseba hemû bûyte ew zerdûşta ziyatır ewane birên minasebeke ci salî careke duo çende ew zerdane bekar dênin ziyatır. زۆر زۆر جوانە ئەوەی تەمەشا دەکا بەس لەبەر جوانیەکەی تەمەشا دەکات چونکە. Be rey min îş ewha ye yanî hîç cilkek li dinyayê niye wekî cilkî kurdî ciwan bî. Gelek baş e bes bes baş e bo nimûne pêngavek ji min pêngavek ji Hemeyê pêngavek ji te em hêdî hêdî fêr bîn ne bes helkeftinek yan jî rojeka bo nimûne wekî Newrozê hebît an dawetek hebît em cilkê kurdî bikeyne ber xwe weyne yanî vêt em rojane bi kar bînîn. Debî bi kar bînîn teb'an bes ew bi take kesî nakrê debî yanî beham qerar li ser bida bes eme birek nazanim. Şermê dekin xelkeke pê. Hemen tu carekê wisa derketiye di nava bazarî de tu çûyî û hatiye. Zor car roştîme êsta bo min sefre bûwa ey hafle bûwa bo min çûne mizgeft bûwa. Cilkê kurdî hema yê fireh e yê ciwan e yê xweş e jî yanî mirovê mirtah e tê de weyne. Teban erê wela cilkê kurdî bi xwe adetî ew heye îsraatî le nayê wekî pantorînê îshac dike. Gelek baş e. Ev xêzane geleka ciwan e keyfa min gelek hat. Hîn zanine ev e kurê vê ye. Belkî bi dilê wî nebî jî. Û kurê wê gotiye biçîk e jî. Belê kurê biçîk. La ew gewretir e? Gewretir maye. Maşallah. Em net hesîdîn, em net hesîdîn. Kira zerdê, kira zerdê, kira zerdê lê alawa. Çunke heyva 6 û 7 û 8 xelkî li vêrê bêhnvedan hene dişên qesta Kurdistanê bikin. Me diviya bazarê Kurdistanê bizanîn ev rûke stafê me li Kurdistanê wan jî kar kiriye bo me tiştekî ciwan hindek çavpêkeftin kirîne. Ew Kurdên ji vêrê çine bêhnvedanê an ku bêhnvedana wan ya salê dema li Kurdistanê diborînin ew çi dikirin wêrê gele gele hez çi dikin cilkê Kurdî çi li gel xwe tînne vara. Me sê dersê teng di rêkina me û Almanya. Berî çend rojeka jî ez gelek rê dikim Ewropa. Min bi Holandayê çêkirîn, min bi Swîdê çêkirîn. Vî wextî misafir gelek tên vî wextê salê. Bi ca kevek diyarî bû mirov bi xwe dibin hindek bi xwe bi xwe şexsî dibin. Îqbal vê fetrê gelek a ser hey va di sê hey va ev wextê seferê. Ev ev du dest in ez ê çê dikim dê biçine Elmanya. Ev bedle nûke ev ez çê dikim ya berîka û sermilke û ev hemî tiştê pê ve. Me newekê diyê hey sade ye bê berîk in hema berîkê ser ji nav dayê teyn ew modêl me hey. Me bed me du sê newek heyn modêl corê bedl cilkêt kurdî. Bora pitir jî kurdî du qit'e ye û hindek sê qit'e ne êlekê li ser. Bes bora pitir nûken hewza Duhokê û vê menteqa me du qit'e ye. Em dijinê şepikê serî û şelwal. Ev e teqrîben 36 sal e ez ê di vî çolî de. Ev e 1992 were ez ê di vê sîkê ez cilkê kurdî çêdikim. Berî hingê jî çend saleka jî min de şolê xeyatiyê kirî bes ev e 32 were ez ê li vê sîkê ez cilkê kurdî çêdikim. Min bavê wî jî mirane. Xwî Hecî ez bê e. Modêleka gele merxûb e nûke ev modêle teqrîben gelek li nik me çit. Ev modêla li dibêjinê hosa ya xwe wî biçîk û berîk û sermil ke veşta xilas nebûye destê min de. Ev modêla geleka mişe ye ya merxûb e nûke teqrîben dora pitir teleb geleka ser vê modêlê hey. Modêlek dî jî me hey nefsê ya xê ye bê berîk e sade ye bes berîkê ji nav de ev modêleka dîtir jî me hey ew jî gelek ya mişe ye. Gelekê tên daxwaza dikin û xisûsen ji tebeqa cihêla dawata minaseba ahenga sefra sefrê di gunda ahengê di medresa gelek gelek teleba ser cilkê di kurdî hey û hindek jî tên bi xwe qit'a binî tenê bin şelwalî tenê bin şelwal yanî car cihêla yanî şelwal gelekê merxûb bûyî fetreka dirêj e yanî. Hê jî êkê gelek birin hediye bû mirovê dixwe hevalê dixwe dostê dixwe ca berî fetrekê tas tavsiye kiribû. Hindek pênc desta dibin hindek çara dibin hindek êkê şexsî bi xwe dibin vêca gelek îqbal vê fetrê ya serhewî bine Ewropa. Hediyeka taze ye fe çiko ev tişte li Ewropa nîne yanî vî corî bête çêkirin û û cilkê kurdî. Vêca dibêjim vêca dibêjim baştirîn hediye em bo yekê bibinin wêrê em destê cilkê kurdî dibin. Gelek yanî Ewropî bi xwe ji Emrîkayê dihatîn min ê di bo we çêkirîn, mêvanê dihatîne vêrê ji Elmanyayê dihatîn, ji Brîtanyayê dihatîn min ê di bo we çêkirîn. Yanî ne bes Kurdê di wêrê dikim ber xwe. Min ev e fetreka dirêj e ez di vî şorî de teqrîben ev id ecanib ji hemî dewleta min ê di bo we çêkirîn yê dihatîn û wê di bi xwe birîn û yê di hejê kirîn jî. Min gelekê di bo we jî çêkirîn û min gote te jî bo diyariya gelekê dibin û gelek ca jî em postey tewsiye û telefonê telefona min dikin ez bo we tewsiye dikim hinde ca em bo we poste dikin hinde ca em bo we poste dikin hinde ca hindek heval û biraderê di we têne dibin yanî ne îlle bête bête vêrê def me li Kurdistanê. Lê cilûberg tenê bes nîne. Ev rike yekbûna me kurdan gelek gelek ya giring e. Em kurd, kurdên her çar parçan, kurdên li her cihekî, li her kolanekê, li her welatekî, ev rike li derveyî welat, li dîriya welat em hemî êk dest bîn. Me bi fer dît ev rike berpirsê Revenda Kurdistanî li bakurê Rhein anku di bajêrê Dusseldorf wî bibînîn ya girîng e hindek pisyara jê bikîn bîjînê ev rike Kurd li bên Ewropa çawa ne digel êk û du ev pisyare dî şûyê nekirin. Kurdistan 24 kanaleke bi rastî jî cihê hindê ye ku mirov şanaziyê pê biketin di her karekî de li her çalakiyekê de ya berhev e. Di hemî van çalakiyên me de bi taybetî jî li vî sinorê me li Nordrhein-Westfalen û bi taybetî jî bila bêjîn li bajêrê wê ke paytextê Nordrhein-Westfalen bajêrê Düsseldorfê ye. Em bakurê bakurê Elmanya. Baku bakurê Rhein e. Rhein e. Revenda Kurdan di van salan de tu çi ciyawaziyê dibînî nûke digel berî çend salan? Eger te rastî bivêtin revenda Kurdistanî teqrîben ji şoreşa Eylûlê de peyda bûye û bingehê wê serekî jî em şên bêjîn Elmanya bûye. Barzaniyê Nemir her tu wî wextî jî de bêjîn nûneratiya Kurda hatiye kirinê li Ewropayê li ser destê bêjîn hêjayê Nemir Kameran Bedirxanî wan a. Lewma jî her li wî demî û heta niha jî revenda kurdî hêdî hêdî berev pêş ve diçîtin. Lê eger bihêt û em temaşekê bikin an jî wek dîrok em sehkeynê, revenda kurdî di gelek gelek qonaxa de bêjîn derbas bûye. Salê heftiyan de û her vete bi taybetî jî piştî bêjîn 75ê, Bêjîn ew niskuya 75ê çêbûy gelek gelek xurtêt mêt kurd, xurtêt mêt kurd bêjîn derbazî Ewropayê bûn. Piştî bila bêjîn şerê Kendavê yê duê ku sala bêjîn notê de û piştî serheldana Kurdistanê sala 1991ê de dibînî ref ref Bêjîn xurtên Kurda beref Ewropa hatin. Ev revend jî mezintir bû, diviya pitir xwe rêk bêxîtin. Evê rêkêxistinê jî welê kir ku komelên Kurda durist bibin. Piştî koronê di sala 1900 2020 ê bêjîn ev destpêşxeriye ji Serok Barzanî bûye, Serok Mesûd Barzanî bûye, ji ber hindê çimkî ewî gelek hest kir ku komelet Kurdistanî gelek gelek yê li Ewropa nexasim li Elmanyayê jî. Piştî 16 Oktoberê Kurdistanê û serê Kurda de hatîn û gelek ji axa nîva Kurdistanê hatiye kontrolkirinê li dagîrkerên Kurdistanê ve li vêrê revenda Kurdistanî zêde zêde Pêngav avêtin, xwepîşandan kirin. Yanî ez şê bêjme te Ewropa hejand, Elmanya hejand, Bruksel hejand. Bi sedan hezar, bi sedan hezar gencêd Kurd, xurtêd Kurd, jinên Kurd, pîremêrêd Kurd xwe ya xwe heza xwe derêxist. Şexsê Serok Barzanî ev tiştek gelek gelek ewî li ber çav wergirt û hizir kir. Mixabin mixabin ev milete ev ev revende ya bê xudan e li wêrê. Şîna ku her komelek bi serê xwe kar biket, her komelek li bajêrekê kurd de kar biketin an jî federasyonêt biçûk biçûk hebin, tiştek mezin hebît û ber bikevît. Hemû bigirîte xwe, hemûçka bigirîte xwe bêyî ku hizbatî û siyaset kar tê de bihête kirinê. Evrike hindek cih hene bê ferq û cidayî hesken Kurda hemiya bigehîne êk. Evrike Kurd li hemî cîhanê yek dest bîn pêk ve dema arîşek bo me Kurda çêbît em xwe bikeyîne xudan lê ku dû. Komkirina Kurdan Serdem û bêjîn wan helkefta dikevîtin ku ew ê li taybetî jî li Kurdistanê çêdibin. Kurd miletek in, miletekî zîndî ye. Bi rastî jî mirov şanaziyê dike ku mirov Kurd e. Yanî eger xwe em bêdewlet jî bîn niha ez çêm bêjme te mezintirîn revend, çalaktirîn revend, bizavtirîn revend li Ewropayê jî bi giştî û li Almanyayê jî bi taybetî revenda Kurd e. Takê Kurd, kesê Kurd nîne, çêdibît bi leş ve em li vêrê bîn. Bi laşê me em li vêrê bîn. Bes dilê me, hişa me, hizr û bîrêd me hemî yê li welat, yê li Kurdistanê. Kawdanên tu welatî ve digirê dayî. Ekîd, 100 sedê, 100 sedê çi kawdan, çend nexweşiyek li wêrê nexweşî çêbibin, li vêrê pitir xwîn dikelîtin di leşê her kurdekî de ya jê bihêtin biketin. Lewma jî bersiva pirsyara te li vêrê dê diyar bîtin Konê ew kawdan dê çawa bin? Çiyê di xweşiyê bin an nexweşiyê bin? Lê mixabin û mixabin me Kurda xweşiyê me dikê min, nexweşiyê me û tengavî û li nav birina me û dijminkariya di gel me tête kirinê gelek gelek pitir in. Lewma jî amadebûn û berhevbûna Kurdan ya di wan kawdana de girêdayî. Lê ne ev sanahî ye. Tu ev rike Kurda li her welatekî li her bajirekî kom bikê çunke her kesek li vêrê bi jiyana xwe vey mijîle. Wek revenda Kurdistanî madem ev xîvete hatiye avakirin li ser bêjîn biryara serokî û evî miletê revendê jî li Ewropayê piştgîrî li vê ewê diyê kiriye bêjîn palpiştiyê vê pêş ve çûnê kiriye. Berê çend sal wextê êk hat ba vêrê bo xwe an bo jiyana xwe an bo mala xwe tiştek kir ba tiştek pê ve dihat Ewropa berî çend sal e û yan nûke wekî êk e yan jî guhorîn çêbûyne. Van hemî dewletên Ewropa jî û êk ji wan jî dewleta Almanya ye an Berîtanya ye evana gelek gelek rewşênê gelek zêde givaştî êxistîne givaşê êxistîne ser wan penaberê di niha bihên ku bo Ewropayê hejmara penabera ya zêdetir lê hatî Ewropa bi giştî û nexasim jî li Almanya li hikûmdariya bêjîn xanima Merkel Angela Merkelê rawêjkara Almanyayê ewê dergeh vekir. Ew ê dergeh vekir bi giştî jî bû Sûriya bi giştî nexasim jî bû xelkê me Rojava, Kurdên Rojava jî bi taybetî û xwişk û birayên me yê Êzidî jî ev e bi nexasimî bi taybetî. Lewma jî dibînîn her ji wê 2015 de Ew zêdebûn gelek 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 zêde bû ez şêm bêjme te bi milyona. Ewana nevêtin dîmografiyeta welatî bihête guherînê. Ji ber hindê nika wan vên hindek lempera danin, hindek astenga danin ku ewan astenga ji dêl kê derêxin? Dêl wî penaberî dê derêxin. E got înin ew bît, xêzana wî bît, her kî bîtin dêkine di kempa de bi rastî jî jiyaneka geleka gelek geleka nexweş e. Piştî kak Şîfa Barzanî jî hatî ku bêjîn ew nike bûye berpirsê dîska revenda Kurdistanî ya giştî li hemî dinyayê li hemî dinyayê de bi rastî germiyek Peter hatiye pêdanê û geriyan zêdetir û dibînî roj bi rojê xurtêt me, nûnerên me li Parlemanêt Ewropa, li yêt herêmî de. Ez gelek paşerojeka zêde geş dibînim bo xurtê me yê Kurd. Çimkî îvroke xurtê me yê Kurd ne bes tenê bi karî ve mijîl e. Master e, doktora ye, vana werdigirîtin. Bi rastî divêt milet jî an jî welatê me jî faydey ji van, mifay ji van tişta bibînîtin, ji van xama bibînîtin. Û û evîna welatî jî pitir dilê wan de bihête eve dê çawa hête çêkirinê bi wê pira it navbera nav revenda Kurdistanî û hikûmeta Kurdistanê de bihête çêkirin û em jî hîvîdar în bi rastî hikûmeta me her roj bi rojê pêşkeve bi taybetî jî eva niha me li Kurdistanê hey divêt me çi kiribît hemî Kurdêt her çar parçêt Kurdistanê û dinyayê biparêzîn.